Lezgîn û Egî ji nû ve dem hatiye û niha ye ku tu vegerê hezkirina xwe yî destpêkê, tu vegerê behweriya xwe yî destpêkê. Behweriya te, hezkirina te ê destpêkê ku Kurdistan bi ser xwe bê. Behweriya te yî destpêkê ku Kurdistan rizgar bibe. Ew behweriya te yî destpêkê. Îcar ji nû ve veger wê behweriyê, ji nû ve veger wê hezkirinê, ji nû ve veger wê kelegermayiyê. Ji ber ku heta niha Kurdistan hîn rizgar nebîye, ji ber ku heta niha dijmin zimanê xwe ser me dirêj dike, ji ber ku heta niha neyar zaroknê me dikujin û mal û mewlê me dişewitînin. Îcar ji nû ve veger wê behweriya xwe, ji nû ve veger wê hezkirinê xwe. Lê çîj di nav te de çêbî? Tiştî di nav te de çêbî gotinên pir. Her yekî gotinek got. Tevlihevdî di nav behwerê te de çêkir. Her yekî nirîni got, Mêjî te tev li hevdi kirin. Îcar gotinê pir mirovan şaş û winda dikin. Îcar gotinê pir jî û nirînên pir jî tu winda kirin. Îcar tenê Gotinik tenê gerek e. Gotin çi ye? Serxwebûna Kurd û Kurdistanê. Gotin çi ye? Rizgarkirina Kurd û Kurdistanê. Ji vê gotinê û bê de ti gotin din ne gerekê te ye. Hetanî ku ev gotin neyê cih, gotinê din ne gerekê te ye. Îcar ji nû ve veger wê hêzê xwe, ji nû ve veger wê hezkirinê xwe, ji nû ve veger wê behweriyê xwe. Û em Kurd hemî bira ne û welatê me Kurdistan e.